Eya Xaliq bide ber me tu riya dîn û îmanê bi fedla xwe bi me hemiyam bike îkram û ihsanê bidim ber xwe bi carekî din riya mezheb û Qur'anê bidim ber xwe bi carekî din riya mizgeft û Qur'anê. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يتبعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أغننا بالحلم، وزينا بالعلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tunduristîkî baş de bin. Nexasim ku hûn dibînin di vê musîbeta ha de ku ev veyrusa hane nû dibe û musîbetek li dinyayê bela dibe. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tunduristîkî baş de bin înşeallah. Dersa me îro jî em derbasî pirtûka Seyda dibin. Demê ku Seyda dibêje, Seydayê Ehmedê Xanê dibêje, Li ba te muheqeq bitin ev cewab, duho gote min hatifê bê hîcab. Sa Ehmed senake bi qewlê sehîh, li tewhîdê barî bi lefzê fesîh. Dersa çû de yan jî dersên çû de me behsa girîngiya eqîdê kir û me anî ziman xetera emel û îbadeta însan demê ku eqîdekî rast û sehîh pê re nebe. Ji ber ku roja qiyametê çawa ayeta Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dê diyarkirin, li ber hawayê diçe, Feqedimna ila ma amilu fecealnahu hebaen menthura, li ber hawayê diçe. Û me me'na gotina eqîdê fêm kir û me'na gotina ilmê eqîdê fêm kir û ew fayîda ku em bistênin demê ku em ilmê eqîdê dixwînin. Di eynê weqt de dersa çû de jî me fêm kir çi me'na medrese û mezheb û menhecê ehl-û sunnetî wel cemae û çawa ev navê hana derkete piyasê, derkete wicûdê, derkete meydanê û me fêm kir jî ku di nava menhecê ehl-û sunnetî wel cemae sê medrese hene ku medresa ehlul hedîs ku jê re tê gotin ye naskiriye bi mezhebê selefiyetê û di eslê xwe de mezhebê hembelî ye û ew bûn ê esasê ku ehlê sunnetê li ser wana dihate gotin û tiştê ku herî balkêş di mezhebê wa de ku li gorî nusûsê Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam disekinin. Bê wan cîdalatên eqlî û felsefî derbasî eqîdê bikin. Di rex de jî mezhebê Maturîdî go nisbeta wêna bal îmamê wêna û muessisê wêna Ebû Mensûrê Maturîdî go neviyê sehabiyê pêxember Ebû Eyyûbê Ensarî ye, medresekî îslamî ye sunnî ye, di destpêka sedsala çara li Semerqendê peyde bûye û bela bû bi belakirina dewleta Osmanlî ye. Di rex de jî mezheb û medresa Eş'erîye heye ku îmamê wêna Ebû Hesenê Eş'erî ye ku neslê sehabiyê Pêxember eleyhîsselatu wesselam e, Ebû Mûsayê Eş'erî, eger bê bîra we navê wî me re derbas bû di dersa çû de demê ku me behsa çîroka tehkîmê kir navbeyna Hezretê Îmamê Elî û Muawiye kurê Ebî Sufyan. Ev her sê mezahibê hana têne naskirin ku mezahibê Ehlû Sunnetî wel Cemae. Cudabûna va her sê mezheba jî bi kurtayî eger ez bênime ziman di du mesela de tê xuyakirin. Mesela ewil di dewra eqil de ka gelo eqil Muradifê neqlê ye, neql jî ew e qewlê Xwedê Teala û qewlê Pêxember eleyhî selatû weselam, yan jî aqil hakim e li ser qewlê, yan jî aqil alîkar e û mufessir e ji neqlê re. Ev nuqta ewilî balkêş di cudabûna va her sê mezheba de. Nuqta di duwayî balkêş ku cudabûnek dikeve nabeyna va her sê mezheba de ku di sîfatên Xwedê Teala de ne. Hin sîfatên Xwedê Teala hene, Qur'ana pîroz pê hatiye, hedîfên Pêxember eleyhîsselatu weselam pê hatine, li ulemaê va her sê mezheba li wê nasekinîne. Ji ber ku menekî li gorî eqlê wayî beşerî menekê didê teşbîha Xweda haşa we kella bi mexlûqî. Çawa hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam heye dibê Xweda di şev de dadikevê sîfeta nuzûlê yan sîfeta îstîwaê er-Rehmanu alel-erşî istewa yan sîfeta wecihê Xwedê, yan sîfeta destê Xwedê, yan sîfeta çavê Xwedê, yan sîfeta tilhê Xwedê, Qulûbur-Rehman beyne usbu'eyni min asabi'ir-Rehman. Ev her sê mezhebê hane wextê ku van sîfatên Xwedê Teala dibînin îmanê pê tênin, ji ber ku Qur'ana pîroz pê hatiye, hedîfên Pêxember eleyhîsselatu weselam pê hatine. Lê teamula wan e li gel van nusûsa jevdû cuda dibe. Mezhebê Ehlul Hedîs dibe ev sîfatên Xwedê Teala em îmanê pê tênin û em fêm dikin van gotina di zimanê erebî de çi mena xwe ye, lê keyfiyeta wê ne em tefwîd dikin bal Xwedê Teala. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje Qulûbur îbadî beyne usbu'eyni min asabi'ir Rehman, dilê îbada di nabeyna du tilhên Xwedê Teala de ye, em tileha fêm dikin, di zimanê erebî de em zanin çi mena tileha ye. Lê keyfiyet û şiklê tilhên Xwedê Teala em tefwîda wê dikin bal Xwedê Teala. Ev medresa ewil bû. Medresa di duwa dibê na em keyfiyet û me'nê her dika tefwîd dikin. Mezhebek dibêjê em her duka tefwîdî ba Xwedê dikin. Em nizanin çi me'na çavê Xwedê. Em nizanin çi me'na destê Xwedê. Em nizanin çi me'na Er-Rehmanu alel-erşî istewa. Em vana fêm nakin. Mezhebê ewil fêm dike Îmamê Malik demê ku jê sual kirine ya Îmam çi mena gotina Er-Rehmanu alel-erşi istewa? Îmamê Malik dibêje El-îstîwa'u me'lûm. Em gotina îstîwa'ê fêm dikin. Wel-keyfu mechûl. Lê Xwedê Teala çawa îstîwa kiriye li ser erşê? Ha em vêna fêm nakin, tefwîdê bal Xwedê Teala dikin. Wes-sualu anhu bid'a. Fe mezhebê ewil gotinê fêm dike li gorî zimanê erebî. Lê tefwîda keyfiyeta wê dike li bal Xwedê Teala. Mezhebê diduwa gotinê me'na wê û keyfiyeta wê ne her dika tefwîd dike bal Xwedê Teala. Mezhebê sisiya dibê na. Em ê van gotina te'wîl bikin. Em ê te'wîl bikin bi çi rengî? Her gotinek me'neke xwe heye. Fe wextê ku em dibêjin wecihê Xwedê Teala yanî zatê Xwedê Teala. Wextê ku em bêjin destê Xwedê Teala ellezî inne ellezîne yubayi'ûneke innema yubayi'ûne Allah yedullahi fewqe eydîhim destê Xwedê Teala li ser destê wa ye me'na wê ne qudreta Xwedê Teala. ولتصنع الفلك بأعيننا حضرت نوح re bi çavê me ew çav bi me'na riayeta Xwedê Teala. Ev her du cudabûnê di nabeyna esasî ne balkêş in ku di nabeyna va her sê mezahibê Ehlus Sunnetî wel Cema'a. Di vir de îstixdama gotina sunnî sê me'nê xwe hene. Îstixdamekî am heye, gote ku filankes sunnî ye, miqabilê wî yanî mirovekî ne şîî ye. Mustixdamekî xwe yê siyasî heye jî. Wextê gote ku filankes sunnî ye, yanî manat û îmanê tênê bi xîlafeta her çar xulefaê raşidîn. Bersiv li ser şîe ku îmanê tênin ku xîlafet nîne îmamet heye û bersive jî li ser xewarice ku îmanê tênin bi xîlafeta Ebû Bekr û Umer û behweriyê nayênin bi xîlafeta Uthman û Elî. Îstixdama sisiya ku îstixdamekî ilmî ye gelek cara dibê ku li cehdê li piyasê neyê xuyakirin. Îstixdamekî xas e di navbeyna hicra de ye. Ev her sê medresê ku miştere gotin, medresa ehlê hedîs ya selefiyetê û medresa maturîdiye û medresa eş'eriye ew her sê jî di qirika hev de ne her yekî dibêjê ez ê rast im temsîlçiya ehlê sunnetê dikim. Lê ev mesela hana li cehdê nexuya ye. Ev încex til medresa bibînî. Ev wek destpêk ku ez bên me bîra we dersê ku me gotin çi bûn. Niha em derbas dibin menzûma Seydayê Ehmedê Xanî. Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê libate muheqeq bitin ev cewab. Duho gote min hatifê bê hîcab. Sa Ehmed sanake bi qewlê sehîh li tewhîdê barî bi lefzê fesîh. Hêvîdar im ku win karibin vê pirtûka hana bo xwe hazir bikin. Ji xwe nexasim yanî di bin weşanê de jî lînkê wê heye ku win ji xwe re daxin. Hêvîdar im ku win karibin ji ber ku hesan e. Hem mirov eqîda xwe hafiz dike, hem fêrî edebiyat û lefzê kurdî dibe, eger hûn karibin ders bi ders em bi hev re ven menzûma Seydayê Ehmedê Xanî em ejber bikin wê tiştekî gelekî baş bê. Seyda dibêje, Libate muheqeq bitin ev cewab. Duho gote min hatifê bê hîcab. Sa Ehmed sanake bi qewlê sehîh li tewhîdê barî bi lefzê fesîh. Ji adete her muellifekî ye, her xudan pirtûkekî ye, wextê ku pirtûka xwe binivîsêne, teban ez behsa wan kesên musulman dikim, kesên oldarê îslamiyetê dikim, ji adeta wa ye wextê ku pirtûkê xwe dinivîsênin, destpêka pirtûkê xwe dest pê dikin bi hemd û sena li ser Xwedê Teala. Ji bo xatirê ku zahir bikin ubûdiyeta xwe ji Xwedê Teala re û nû ew qenciya ku tê de ne, ew xeyr û fedla ku tê de ne, ew ilmê ku bi destê xwe dinivîsênin, ew na fedleke û ni'meteke ji Xwedê Teala. Fe di wir de pesnê Xwedê Teala didin. Seydayê Ehmedê Xanî ew jî dixwaze dest menzûma xwe bike bi hemd û sena li ser Xwedê Teala. Ji ber ku ne pirtûkekê dinivîsêne, helbestê çêdike, em jê re dibêjin li darûre şi'rîye, ji bo xatirê darûreta helbestê Seyda bi rengekî edebî tênî ji bo xatirê derbasî hemd û senayê bibe. Fe bi rengekî edebî ye, libate. Muheqeq bitin ev cewab. Bereştere ey xwendevan, ey feqî, ey mala, ey musulman li ba te bere li cem te muheqeq bitin ev cewab. Bere li cem te heqîqet bê û li ser bahweriyekê be ev tiştê ku ez ê ji te re bêjim di pirtûka xwe de, di menzûma xwe de. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî meqseda wî ew e, bere tu li behwerîkî rast bê. Ew tiştê ku ez ê ji te re bêjim di meselên eqîdê de. Ji ber ku eger bê bîra we, me jev re got ferqek heye di nabeyna ilmê fiqhê de û di nabeyna ilmê eqîdê de. Ilmê fiqhê mebnî ye li ser zannê, yanî ê feqîh, ê alim, ê îmam îctîhada xwe dike li gorî aqil ku fêm bike ka çi meqsûda Xwedê Teala yan çi muradê Pêxember aleyhi selatu weselam ji vê gotina hane. Hê mêjiyê xwe bi kar tênê. Ev bikaranîna mêjî ne yeqîn e, zannî ye. Yanî em karin bêjin nisbeteke kêmasiyê tê de heye. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhi selatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje, Ew kesê ku îctîhad dike, aqilê xwe, mêjiyê xwe bi kar tênê û digihê heqîqetê, dibe Xudanê di xêre ye. Xudanê xêrê bi karanîna mêjî ye û Xudanxêrê ku ew bi karanîna wî ew gihande riya rast. Û ew însanê ku mêjiyê xwe bi kar bênê welew geha riya şaşiyê jî yanî mena ku da xelet bû dibê dîsa Xudan xêrek e ji ber ku mêjî bi kar anî. Fer bîra we bê me got ilmê fiqhê mebnî ye li ser zennê lê ilmê eqîdê mebnî ye li ser yeqînê. We illa wextê ku mebnî be li ser zennê navê xwe ne eqîde ye. Eqîde, meselên eqîdê divê bingeha wêna li ser esasê behweriya rast bê, ewa ku şek û şubhe tê de nîne. Eger bê bîra we jî me ayeta Qur'ana pîroz xwend, demê ku Xwedê Teala ji me re îmanê dê naskirin. Demê ku got, Innemel mu'minûn, kesê mu'min, innema di zimanê erebî de edata hesrê ye. Innemel mu'minûne, kesê mu'min ew in, ellezîne amenû billahî we resûlih, ew kesê ku behwerî bi Xweda û pêxember anîn û belê welem yertabû, di wê behweriya xwe de jî şek û zen neketiye de. Feseyda demê ku dibêjê li ba te muheqeq bitin ev cewab, bere li cem te ey feqî, ey kesên darês, ey kesên xwendevan, ey mela, ey mirovê musulman, bere li cem te cihê behwerîkî muekked bin ev melûmat û înformasyonê ku ez bidime te di meselên eqîdê de. Ev mena ewil. Mena diduwa dibê ku meqseda seyda ew bê, bere li cem te muekked bê, yeqîn bê ew tiştê ku ez ê niha di beyta diduwa de ji te re bêjim. Ewna çi ye? Ewa ku hemd û sena li ser Xwedê Teala demê ku digot ku Sa Ehmed senaka bi qewlê sehîh. Di wir de yanî seyda dixwaze bigihêne me yek ji wan mena. Li behweriyê de be meselên eqîdê ku ez te re bêjim cihê behweriya tam in, cihê yeqînê ne, yan jî ew hemd û sena ew jî emrekî yeqînî ye Xwedê Teala emrê me pê kiriye. Li ba te muheqeq bitin ev cewab. Duho gote min hatifê bê hîcab. Duho hatifek hate min, hatifekî Rebbanî, wadih, bê xelel, bê zelel, bê xebaş, hatifekî wadih. Di vir de jî Seydayê Ehmedê Xanî ne meqsûda wî ew e ku dengek ji cem Xwedê Teala jê re hat, wextê ku Seyda sax bû û jê re got Ehmed senake bi qewlê sehîh. Na, na. Ev îslûbekî şi'rî ye, Seyda dixwaze bêjê te, ev melûmatên eqîdê ew ê ku zê di menzûma xwe de ji te re bêjim, yan jî ew emrê bi hemd û senayê, emrê Xwedê Teala ne ji kelamê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de. Û Qur'ana pîroz ji ber ku kelamê Xwedê Teala ye her tim hadir e. Fe ji ber vê yekê nisbeta sema'ê dîrekt, mubaşereten ji cem Xweda. Kire li bal guhê xwe ve. Duho gote min hatifê bê hîcab. Meqsed jê ew e, ji ber ku Qur'ana pîroz kelamê Xwedê ye, ew kelamê Xwedê ku hadir e di her zemanî de, di her mekanî de, weke'ennu min dengê kelamê Xwedê Teala kir bê hîcab. Ev na jî îbareke yanî ulemaê me û ehlul beyt gelekî bi kar anîne. Ji ber ku Qur'ana pîroz kelamê Xwedê Tealayî wadih e, natiq e di her zemanî de fe mubaşere dikin dibê Xwedê ji min re got yan jî demê ku em we'za dikin em bi Xwedê ji me re got. Xwedê çawa ji me re got? Xwedê ji me re got di riya wê Qur'ana pîroz de ku kelamê Xwedê Tealayî ku hadir e di her zemanî de. Di vir de wek nimûne qewlekî Îmamê Ce'ferê Sadiq heye. Îmamê Ce'ferê Sadiq dibêjê, Ecibtu limen fezi'a min erba keyfe la yefifru ila erba. Ez dimênime ecêmayî ji însanekî ku ji çar tişta bitirsê, çawa baz nadê bal çar tişta, çar dermanê van tiştê ku jê ditirsê. Yek jî dibê ecibtu limen xaf, ez dimênime ecêmayî ji wî kesê ku ditirsê. Çawa baz nadê bal derman, ew derman çi ye? Îlâ qewlillâhi teâlâ hesbunallâhu ve ni'mel wekîl. Çima dibê fe innî semi'tullâhe yeqûlu bi'aqibiha, min ji Xwedê Teala guhdar kir. Ji bo xatirê ku ji we re wadih bê, Seydayê Ehmedê Xanî demê got, Duho gote min hatifê bêhîcab, ew nisbeta deng yan kelamê Xwedê kire li ba xwe, îbarekî mustexdim e. Ji ber ku Quran kelamê Xwedê ye. Di vir de jî Îmamê Ce'ferê Sadiq dibêje, Ew kesê ku ditirsê, ez dimênime ecêmayî çawa baz nadê bal gotina dermanê Hesbunallahu ve ni'mel wekîl çima? Dibê ji ber ku fe innî semî'tullaha yeqûlu bi'aqîbîha yanî min ji Xwedê Teala guhdar kiriye piştî vê ayetê ew na çi ye? Fenqelebû bini'metin minallahi ve fedlin lem yemseshum sû. Wa ecibtu, ez dibên me ecêmayî, limen igtemme, ew kesê ku derd û kul standine, keyfe la yefze'u ila qewlillahi ezze we cel, çawa baz nadê ba li ayeta Xwedê Teala ew derman çi ye, La ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minez-zalimîn. Çima? Fe innî semi'tullaha, meyzê min ji Xwedê guhdar kiriye, yanî wek nisbeta gotina Xwedê Teala dîrek dike bal nefsa xwe. Fe innî semi'tullaha yeqûlu bi'aqibiha festecebna lehu we necceynâhu minel gem. Di vir de ji we re xuya dibe çawa ku ulemaê me berî niha bi kar anîne gotina fe innî semi'tullaha fe innallaha axbarana fe innallaha qale lana semi'nallaha ev heme îbarat in wek eynî îbarata Seydayê Ehmedê Xanî demê ku ji me re dibêje duho gote min hatifê bêhîcab. Ew hatifê bêhîcab çi ji te re got Seyda? Ji me re gotiye Sa Ehmed senake bi qewlê sehîh. Sa Ehmed ey ya Ehmed. Ehmed jî di vir de meqsûd jê muellif e, xudanê menzûmê ye. Meqsed pê jî ew e Seydayê Ehmedê Xanî. Sa Ehmed ji min re got ya Ehmed senake bi qewlê sehîh. Senake Ev gotin bi kurmancî Seyda gotiye meqsed jê ew fena ke. Sena bi mena fena bike. Fena jî ew e tikrara hemdê li ser Xwedê Teala. Cem me di urfê şerîetê de hemd heye, medh heye, fena heye, şukur heye. Çar mene ne, her yekê ji ev du cuda ye. Gotina ewil gotina medh. Gotina medhê bi mena pesnê tê. Got pesnê tiştekî xweşik bide bi xweşikbûna gotê de mutleqen. Wek gotibêjê ev parçê hay cewhera hana lewnê wêna gelekî safî ye. Ev zêrê hana gelekî dilemihênê. Yanî pesnê tiştekî bide di wê xweşikbûna gotê de ye. Ev na jê re tê gotin pesn, di zimanê erebî de navê wê ne medh e. Di rex wê de gotina hemd heye. Hemd. Bi mena ku mirov pesnê bide li ser şexsekî ku hin karên îxtiyarî pê re hebin li ser rengê te'zîmê. Ji Xwedê Teala re em dibêjin ku mirov pesnê Xwedê Teala, hemd ev e mena wê ne, ku mirov pesnê Xwedê Teala bide li ser wî fi'lê wî îxtiyarî, li ser fi'lê wî îcbarî, yanî fi'lê îcbarî got ji min re bêje murşid dirêj e. Yani evna ne pesne ji ber ku evna ne destê min de ye yani ne min ne min biryara dirêjbûna û kinbûna xwe de ye ya murşid rengî wîna spî ye reş e yani evna îtîbar nabê hemd evna dikarî bikê pesn medh ema nabê hemd hemd ew e ku tu pesnê bidê li ser fi'lekî ku destê min tê de hebe ku tu bêjê murşid merd e murşid mêr e ew na karê cuhda mî kesbî tê de heye. Ef'alên Xwedê Teala heme ef'alên îxtiyarî ne, kes îttirara Xwedê Teala li ser wa ef'ala nekiriye. Fe Xwedê Teala qadir e, ev ne hemd e. Xwedê Teala alim e, Xwedê Teala rehman e, Xwedê Teala rehîm e, Xwedê Teala ezîz e, Xwedê Teala qadir e, ev heme rengê medhê ne. Fe medha Xwedê Teala got pesnê Xwedê Teala bide bi wan wesfî wî îxtiyarî bi rengê ezamet û tebcîl. Ev navê xwe çi ye? Ev navê xwe hemd e. Di rex de gotina senaê tê ewa ku Seydayê Ehmedê Xanî got sena ke sa Ehmed sena ke bi qewlê sehîh. Sena di zimanê erebî de di mustelahatê me yê şer'î de bi mena tikrara hemdê dike. Yanî te hemda Xwedê kir, ez ji te re dibêjim senaê bike li ser Xwedê Teala. Senaê bike li ser Xwedê Teala bi mena wê hemda li ser Xwedê Teala tekrar bike. Ha ev mena, ev ferqa di nabeyna hemd û senaê de meşkûdê anî, meş hedîsekî sehîh aniye ku Îmamê Muslim rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje, Xwedê Teala dibêje, Qessemtu salate beynî we beyne ebdî nisfeyn. Min limêj, ev limêja ku em dikin, dibê ev limêj min di nabeyna xwe û ebdê xwe de beş kiriye bi nîvî. Feîzâ qâle ebdî elhemdulillâhi rabbil âlemîn, qâlellâhu hemidenî ebdî. Eger ebd, ez û te di wextê limêjê de em dest limêja xwe dikin, em Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, dibê Xweda li min divegerênê, li te divegerênê. Xwedê li te divegerênê dibêjê ebdê min hemda min kiriye. Elhamdu Pesne ji Xwedê Teala re ku Xwedayê her tiştî ye, Rabbul Alemîn. Ev nav pesne ji Xwedê Teala re. Fe Xwedê Teala dibêje ebdê min hemda min kiriye. Ve îzâ qâlel ebdu errehmânurrehîm qâlellâhu ethnâ aleyye ebdî. Û eger te got piştî elhemdulillâhi Rabbil Alemîn errehmânirrehîm Xwedê Teala li te divegerênê dibê ebdê min sena li ser min kir. Tevlu ku Er-Rehman, Er-Rehîm her du jî pesn in. Lê ji ber ku te tikrar kir Elhemdulillahî Rabbil Alemîn û Er-Rehman û Er-Rehîm eva bû tikrara hemdê navê xwe bû sena. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku em nas bikin hemd bi ziman e. Şukr muqabilî nîmetê ye. Hemd ne lazim e ku nîmet hebe. Ev ne belkî gelek cara mefhûmekî di civakî de jî şaş heye. Wextê ku musîbet jî hebe divê em hemda Xwedê Teala dikin. Ya ya efwan şukra Xwedê Teala dikin. Hemda Xwedê Teala bike dirist e. Ema şukra Xwedê Teala di musîbetê de tiştekî xerîb e yanî. Di di musîbetê de mirov ya hemda Xwedê Teala dike ya sebrê dikişêne. Ema di musîbeta de mesela şukrê nîne. Mirov şukrê Xwedê Teala dike demê ku nîmetekî Xwedê Teala nazil be li ser însan. Fe şukr miqabilî nîmetekê ye. Hemd ne miqabilî tiştekî ye. Dibê ku miqabilî nîmetekê be û dibê ku ne miqabilî nîmetekê be. Ji ber vê yekê demê ku ayetên Qur'ana pîroz dixwînin tê meyze bikê ku ayetê Qur'ana pîroz gotina hemdê bi kar tênê carna miqabilî nîmet û carna bê miqabilî nîmet. Meyze bike. Di ayeta Qur'ana pîroz li ser zimanê Hezretê Îbrahîm demê ku dibêjî Elhemdulillah hemd ji Xweda re ellezî wehebe lî alel kiberî Îsmaîle we Îshaq. Hemd ji wî Xwedayî re muqabilî ni'metê, ew ni'met çi ye? Ewa got bi mezinatiya mî emir du zaro dane min ku Îsmaîl û Îshaq in. Ev ayet didê diyarkirin ku hemd hat miqabilî ni'metekê. Ayetên dî hemdê ji te re didine diyarkirin ne miqabilî ni'metê. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjî Elhemdulillahî lezî Elhemdulillahî fatirî semawatî wel erd yan jî ewa ku em di destpêka Fatihê dixwîn Elhemdulillahî Rabbil alemîn hemd ji Xwedayê ku her Xwedayê her tiştî ye ne miqabilî ni'metekê ye. Fe ji vir re bere hûn bizanibin ku ferqa di nabeyna hemd û şukurê de ye, şukur demê ku Xwedê Teala nîmetekê didê te. Xwedê Teala zarokek da te, tu şukra Xwedê Teala dikî. Xwedê Teala mal da te, tu şukra Xwedê Teala dikî. Xwedê Teala sihet, selamet daye te, tu şukra Xwedê Teala dikî. Beynema hemd ne lazim e muqabilî nîmetekê bê. Ev nuqta ewil. Nuqta diduwe hemd bi ziman e. Pesindana Xwedê Teala bi ziman e. Şukr bi ziman e, bi dil e, bi cewarihê te. Yanî wextê ku ez bêjim ez şukra Xwedê Teala dikim, yanî dilê min behwerîkî bi Xwedê Teala ketiye de, zimanê min îtirafê dike bi wê nîmeta Xwedê Teala, cewarihê min jî wê nîmetê bi kar tînin di riya Xwedê Teala de. Ema elhemdulillah, elhemdulillah ne muqabilî nîmeta ye û bê ziman tenê ye. Hemd ji Xweda re ew Xwedayê ku musteheqê îbadetê hemdê ye. Ji ber vê yekê Sa Ehmed senake bi qewlê sehîh. Hemda Xwedê Teala bike. Çima hemdê bike ey Ehmed? Ji ber ku Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam dibêje, Leyse ehedun ehebbe îleyhil medhu minallah. Kes nîne ku pesindan pê xweş e, pê şêrîn e ji Xwedayê me. We min eclî zalike medehallahu nefse. Û ji ber vê yekê jî Xwedê Teala pesna xwe daye. Zilamek hatiye civata Pêxember aleyhi selatu weselam ji Pêxember re dibêje ya Resûlê Xwedê min fêrî çend gotina bike ez zîkrê Xwedê Teala bikim. Pêxember aleyhi selatu weselam ew fêrî hemd û senayê kiriye. Demê ku jê re gotiye qul la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulk Allahu ekber kebîra welhemdulîllahî kethîra subhanallahî rabbîl alemîn la hewle we la quwwete îlla bîllahîl ezîzîl hekîm. Rabû zilam jê re gotiye ya Resûlê Xwedê ev na ji Xwedayê min re bû, ev na hemd bû ji Xwedayê min re bû. Hada li rabbî femada lî ya ji bo min çi ye? Pêxember aleyhî selatu weselam jê re gotiye qul Allahumma gfir lî werhemnî wehdinî werzuqnî. Ji ber vê yekê Seydayê Ehmedê Xanî wextê ku xwest ku bi dest hemdê bike, ji ber ku hemd emrê Xwedê Teala ye, hemd emrê Pêxember aleyhî selatu weselam, hemd di Qur'ana pîroz de gelek ayet hatine Xwedê Teala pesnê Xwedê. Ezîmtirîn ayet di Qur'ana pîroz de ewa ku win tev jî ejber kirine ku ayeta kursî ye, yanî hemî jî pesne ji Xwedê Teala re. Allahu la ilahe illa huwel hayyul qayyum la te'xuduhu sinetun we la newm lehu ma fis semawati we ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydîhim we ma xelfehum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ev ayeta hana ku em tev ejber kirine hê em zaro bûn dê û bavê me em fêrî vê ayeta ha kirine ku em her şev li xwe dixwînin, her sibeh em li xwe dixwînin, em li zarokê xwe dixwînin, hemî pesn û hemd û sena ji Xwedê Teala re. Ji ber vê yekê birayên hêja, xwişkên ezîz, ayetên Qur'ana pîroz, di Qur'ana pîroz de gelek ayet hene Xwedê Teala pesnê xwe didê. Demê ku hûn vegerin Qur'ana pîroz bixwînin, hûn ê mêzekin gelek ayet hene Xwedê Teala dibêjê Xeyrun Nasirîn. Xeyrul Rahîmîn, Xeyrul Fatihîn, Xeyrul Gafirîn, Xeyrul Hakîmîn, Xeyrul Raziqîn. Limêja ku tu dikê jî destpêkê de Allahu Ekber heta tu silavê dikê hemî jî hemd û sena li ser Xwedê Teala. Destpêkê de wextê ku tu ser sicada xwe disekinê tu berê xwe didê qibletê tu destê xwe didê tu dibê Allahu Ekber Allahu Ekber hemd e ji Xwedê Teala Allah ê ku ji her tiştî meztir e. Demê ku tu dest pê dikî Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemîn, Errahmanirrahim ew jî pesn û sena û hemd e ji Xwedê Teala re. Demê ku tu diçê rukûê Allahu Ekber, hemd û sena e ji Xwedê Teala re. Di rukûa xwe de Subhane Rabbiyel Azîm, hemd û sena e ji Xwedê Teala re. Demê ku tu ji rukûa xwe rabê Subhane Rabbiyel A'la, hemd û sena e ji Xwedê Teala re. Demê ku tu diçê sicûdê Allahu Ekber hemd û sena ji Xwedê Teala re di sicûda xwe de demê ku dibêjî Subhane Rabbiyel A'la hemd û sena ji Xwedê Teala re. Ji ber vê yekê li ba te Seyda dibêjî li ba te ey mirovê xwendevan, ey talibê ilm, ey feqî, ey mirovê musulman li ba te muheqeq bitin ev cewab. Bere ji te re muekked bê, bere ne cihê şekê bê, bere ne cihê şubhetê bê, bere cihê yeqîn û sebatê bê, ev tiştê ku ji te re bêjim çi di meselên eqîdê de bê, çi di meselên hemd û senayê de bê. Duho gote min hatifê bê hîcab. Hatifê bê hîcab kelamê Xwedê Teala ye, Qur'ana pîroz ewa ku natiqa axiftinên Xwedê Teala di her zemanî û her mekanî de nabeyna te û kelamê Xwedê Teala de ti hîcab nîne. Duho gote min hatifê bê hîcab. Sa Ehmed ey ya Ehmed, ya Mela Ehmedê Xanî, ya Seydayê Ehmedê Xanî û ev gotin ji me hemika re ye. Sa Ehmed senake bi qewlê sehîh. Hemd û senaê bike ji Xwedayê xwe yê mezin re. Sena bike, sena ji mena sena tê. Sena ji mena sena tê. Sena jî tikrara hemdê ye. Hemdê ya te ji Xwedê Teala re, pesnê te ji Xwedê Teala re, ji wî fi'lê wî îxtiyarî re, tikrara wê ne, navê wê ne sena e. Li tewhîdê barî bi lefzê fesîh. Hemd û sena bike ey Ehmed, sa Ehmed, ey Ehmed, sena bike ji wî Xwedayî re ew ê ku tewhîdê daxistiye, ew ê ku bi tewhîdê daketiye, tewhîda Xwedê Teala ku Xwedê Teala te tenzîh bike ji şirîka, ji Xwedê Teala tenzîh bike ji dê û bav, tu Xwedê Teala tenzîh bike ji kur û keç û jin, Tu Xwedê Teala tenzîh bike ji heval û û şirîke. Tu Xwedê Teala tenzîh bike biparêzî ji hemikê masiyê ku ez û te wek mexlûq em dikevnê de. Di vir de bizanibe wextê ku got li tewhîdê barî bi qewlê Fesîh ew tewhîd e ku hatiye wadihkirin, hişkerekirin bi wî rengî gerek tewhîda te bê. Ne ew tewhîda gokê masî bikeviyê de. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî jî îşaretekê didê ên û piştî van gotina di vê pirtûkê de em ê derbasî ilmê tewhîdê bibin û eger bê bîra we di xeleka di duwa de, di dersa di duwa de me anî bîra hevdu me got ilmê eqîdê Gelek navê xwe hene, ji wan navê ku hene ku ilmê tewhîdê ye, ilmê usûla dîn e, ilmê îmanê ye û ilmê eqîdê ye. Fe ilmê tewhîdê ew ilmek e ku bizanibe piştî vê hemd û senaê ew Xwedayê ku bi tewhîdê barî ye, bizanibe biçe ku ez ê rabim behsa tewhîdê bikim. Ew tewhîda ku gerek tu bikî bi lefzekî fesîh, gerek ew lefzê te yê sehîh bê, ew lefzê te yê fesîh bê, ew lefzê te yê ku ti meselên şaş tê de nebin. Meyze bikin, Pêxember eleyhî selatû weselam her tim hewl dide ku lefzê mirovê musulman lefzekî munasib bê, ti carî jê neyê fêmkirin mena şerîkatiya ji Xwedê Teala re. Meyze bikin. Di hedîdê hedîfê de rîwayetek heye dibê pêxember eleyhî selatu weselam û eshabî wîna rûniştîne sehabîk rabûye mewîzekê li wa dikê. Wek gunha Seydayê Ehmedê Xanî got li Sa Ehmed senake bi qewlê sehîh her mirovekî musulman wextê ku bi dest xutba xwe bikê, bi dest dersa xwe bikê wê hemd û senaê bikê ji Xwedê Teala re, wê selewata ji pêxember re eleyhî selatu weselam re bikê, wê wesiyetê li mirovê musulman bikê. Fe ê sehabî li civata Pêxember aleyhi selatu weselam ji xelkê re dibêje û ji Pêxember û cemaetê re Atî'ullahe we Resûleh, biya Xwedê û Pêxember bikin. Pêxember aleyhi selatu weselam ji ber ku herîs bû ku tewhîda mirova, tewhîda misilmana bi lefzekî sehîh bê, bi lefzekî serîh bê, cih de cewaba wî daye, gotiye, Bi'se xetîbul qewm, xetîbekî nebaş î. Gotiye, çima ya Resûlê Xwedê me çi gotiye? Yanî min gotiye xelkê biya Xwedê û pêxember bikin. Pêxember aleyhi selatu weselam bersiva wî daye gotiye, Esewweytenî billahî nidden, te ez û Xwedê kirine weke hev. Te got atî'ullahe we resûle, ji ber ku di zimanê erebî de gotina wawê wawê etfê ye, ev na mena teradufê didê, mena wekheviyê didê. Te gote wana biya Xwedê û pêxember bikin, Te ez û Xwedê kirine weke hev. Û got ya Resûlê Xwedê nexwe ez çi bêjim? Gotiye bêje biya Xwedê bikin tenê yan jî biya Xwedê bikin thumma atî'u Resûle, atî'u Allahe thumma Resûle. Gotina thumma di zimanê erebî de tê bi mena teraxî. Yanî biya Xwedê bikin paşî ne we pêxember paşî biya pêxember bikin. Fe ev na ji mirovê misilman re gerek wadih bê. Tewhîdê ev ilmê tewhîdê li tewhîdê barî bi qewlê sehîh bizanibe ku tewhîda te divê îthba dê nefî û îthbat tê de hebê. Çênabe ku dibêjî Xwedê Xwedayê me ye. Divê tê nefya Xwedatiyê ji her kesî bikî. Wek nimûne ku dibêjî kes nehat. Yan jî em îro bêjin em dersê didin. Kesî ders neda. Wext û ez dersê didim. Wextê gote got kes ders neda ev karê min te winda kir. Ev ez dersê didim. Û wextê gote got jî ev na ne nefî bû. Wextê gote ya min jî got te îsbata ya min tenê kir. Te got murşid dersê didê. Ah temam murşid dersê didê bes ne mena wê na kesî dî niha dersa nadê. Ji ber vê yekê wextê gotibêjê kesî ders neda îlla murşid, mena wê ne te sabit kir ku murşid ders daye û kesî dî ji bilî murşid kesî dî bi vî karê hana nerabû. Ji ber vê yekê di tewhîdê de em dibêjin la îlah ti xweda nînin îllallah Nefî ya ewil e ya di duwe îthbat e. Destpêkê de la îlah tu xweda nînin îllallah, îllallah edata hesrê ye ku ji bilî Xwedê Teala pê ve tu xweda nînin. Ha bi vî rengî Seydayê Ehmedê Xanî didê diyarkirin derbasî menzûma xwe dibê, Li ba te muheqeq bitin ev cewab, Duho gote min hatifê bê hîsab, Sa Ehmed sa nake bi qewlê sehîh, Li tewhîdê barî bi lefzê fesîh. Di vir de Seyda bêje wê derbasî çi bibê? Wê derbasî ilmê eqîdê bibê. Weke ku bê bîra we, wextê ku me got ku ulemaê eqîdê, ulemaê tewhîdê, ulemaê usûliddîn, ulemaê fiqha ekber demê ku pirtûkê xwe dinivîsênin dest pê dikin destpêkê de bi qismê îlahiyata de yanî ew qismê ku girêdayî ye bi zatê Xwedê Teala. Ji ber vê yekê beyta pişt vê re dibêjê Xweda Xwedê yek e, bê hevrî û bê heval, ne mezûlî ye, ne mirin e, ne zewal. Û ev na şirovekirina wê ne eger Xwedê Teala emir de di dersa werê de. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku xêr û bereketê bixê van dersa de, heta careke dî em hevdû bibînin di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.